Me Alan Şemseddîn û ji bajarê Qamişlo me. Û sersala me elhemdulillah bi kêf xweşî diqedê be sev dolar pişkî tadil li millet kirî. Yanî hinek nene feqîr in hene nikarin bixwin. Û hinek hene bi dest wa derdikevin dixwin be sê feqîr feqîran nikarin. Rastî dibêjim. Hinek tên dilê wa dibêjin bî daetê. Bes nikarin di sê wa dernakevê. Yanî çer çi bêjim ser ew Daîş ser şixul şixul xweş e nabêjim te nexweş e. Yanî zarokin hene dilê wa bîkunê herê tişt na ehlê wa nikarin ji war bikirin. Ehlê wa nikarin bi devkê nikarin. Ê bê mama ka moz bikir moz kîloyê 1000 werqe. Ka çi moza bikirê feqîrê. Yanî bîkun me zilamê wê be kurê wê be birê wê be kesek jêr bişolê bi 3000 yewmî tişkî nake 3000. Em ke ser odayê ane dibêjin ev dolar mala elemê xira kirî. Yanî dolar giya 900 950 û 925 werqe kertona moza bû 100 dolar. Yani ne adalet e, ne adalet e. Yani hayatê ev şêwre nehatî bi serê me. Ev vî sal ewel sal wilo hat bi serê me. Ma berê wilo bû. Xwedê alemê dixwar, alemê kêfa xwe dikir, sala çû elhamdulillah bi kêf xweşî bû. Dîsa alem kêf xweşî û dîsa bi dilkê xweşî bes jê hene nikarin bixwin. Mehrûm gelek mehrûm dimînin. Yani ana belkî ez karî bixwim. Belkî ehlê min karin bixwin, cîranê min karê bixwe, bes feqîr nikarê bixwe. Weda yani weda gelekî gelekî zehmet bû. Hêviyê me sala çûyî yani esarê berê ê sala goçû newek anay. Sala çû xweş bû, hemû tişt mewcûd bû yani wek dibêjê radibê elemê xweş bû û bidaeta elem dikirî mirtah dikirî. Serek bilind dikirîn. Ê ana feqîra nima karin bikirin. Bidaeta goberê dikirîn heta ê feqîr alîkarî hebû. Ne ana nima alîkarî jî heyî. Yani îsal gelekî gelekî esar fehş bû. Gelekî fehş bû zîdî taqeta xwe derket. Û hêviya me hêviya me yani bi rokî rokî spî ev ser sala me biqedê. Xêr û selametî. Bê qeda û bela. Sala 2020 de. Navê min Samiye, bajarê Qamişlo. Sala 2020 ez pîrozî ehlê xwe dikim, nasê xwe dikim û inşallah sala bê kêf xweşî derbas bikin û xela xela a êkî û xidra wana dakeve inşallah xêr be. Ser me û ser vî bajarê.